Temaşevanên hêja rewşa Efrînê yekî ji wan mijarên sereke yên rojeva Kurdê ku babeta Efrînê babetek giran taybetî piştî dagirkirina wê guherandina demografiyê gelek rûdanên ku li Efrînê rûdayî jî em derbasî Efrînê bi xwe dibin. Azad Osman siyasetmedar mêvanê min e. Dem baş kekê Azad. Kek Azad destpêkê de dixwazim bizanibim ku Rewşa Efrînê di rojeva Kurda de rojevekî gelekî muhîm e. Kurd dibêjin ku li Efrînê demografî hate guhertin, te'deyek zêde li Efrînê hate kirin. Di wê derbarê de rewşa niha ya Efrînê ji te werbigirim, rewşa niha ya Efrînê çawa ye? Dem baş ji we hemûya re. Destpêkê dixwazim tiştkî bêjim, berî şerê Efrînê bibe, berî şaxa Zeytûnê, wexta berî wê bi salkê du sala gelek zor û zulmetî li xelkê Efrînê bû. Do hingê de nêzîk 80,000 kes xelkê Efrînê ji Efrînê derket. Ew nedixwastin kurê xwe herin eskeriyê yanê bi esayiş re yan bi YPK re şer bikin derketin. Lê êdin berî şerî Efrînê bi çend çend hefta yanê ew digotin digotin her kes ji Efrînê derkeve bênamûs e. Wextê şer dest pê kirî got îd Efrîn de bimîne bênamûs e. Yani xelkê Efrînê nema zanê kîngê bênamûs bin kîngê ne bênamûs bin. Baş e kekê Azad niha ew babe mijara tu dibêjê 300,000 bi sed hezaran Kurd ji Efrînê hatin derxistin. Kekê Azad xelkê Efrînê di bin te'deyekî gelekî mezinê ku di Efrînê de dijî heye. Navên navên kolanan bi xwe ê Kurdî hatine guherandin bi Tirkî û Erebî zimanê Kurdî hate qedexekirin li wê derê. Yanî ev yek rewşekî çawa ji bo Efrînê nîşan dide? Na Efrîn di çend merhela re derbas bû. Piştî şerê Şaxa Zeytûnê sekinî dema Selef rastî gelek xelkê Efrînê derket ji Efrînê bi sed hezaran derketin. Lê piştî wê bi demekê çend heyva sê çar heyva gelek xelk fitirî. Yani qafilen hebûn 200 makîne 300 makîne çend cara vegerîn. Lê em kanin bên hindik bû yani sedî 20 ji xelkê Efrînê wengê mekanî vegeranda. Lê merhelok din yani em wextê em hatin Efrînê ez bixwe di ewê de me yani rabîta Kurdên li ser bixwe û ez di meclisa Efrînê mehellî de me yani medenî. Wextê em hatin me xwest em xedemata biqedimîn yani em alîkariya bi xelkê re bikin ji ber heyat jiyan yani vegerê Efrînê. Niha tiştê mekanî bikira yani va demê de va merhelê dawiyê anha mekanî yani dewletek wek Sûriyê emrî xwe bi hewa xwe sal nikanî kehrebe baniya mekanî kehrebe baniya mekanî nan baniya yani jirkî Efrîn kes tê nemayî terorîst tê nemayî heta niha nan qut nebûye. Ew mazot û benzîn qut nebûye. Yani mekanî gelek tişt bikirana lê merhele merhele hêdî hêdî em kanin bêjin me xedematê esasî hazir kir. Yani kehrebe Kekê Azad Kekê Azad nuha agahdariyên ku digihêne me Kekê Azad. Roj nîne ku li Efrînê xelkê Efrînê neyên revandin, kesên bi temen neyên revandin, genc û keçên Efrînê neyên revandin ji bonî ku bi pera bêne serbestberdan bi hezaran xelkê Efrînê ku hatî revandin hebûn. Ev çekdarên ku girêdayî Tirkiye ne te'deyekî mezin li xelkê Efrînê kirin ji ber ku ne xelkê Efrînê ne jî wekî dagirker li ser xaka Efrînê ne. Vê mijarê tu çawa dibînê Kekê Azad? Belê belê merhela yekê merhela destpêkê wextê nu şervan ketin Efrînê bi hezar ketinê teedî gelek teedî bûn em zanin û rastî yani lê piştî wê hergî çû hêdî hêdî teedî kêm bû. A niha yani çend heyvin ji heft a yani a tew dawiyê teqîna tew dawiyê li cadeyê Reco çêbû yani em berî bi salekê nêzîk salekê piştî wê tu teqîn mezin nebûn yani teqîn biçûk yani tu teedî mezin nebûn. Girtin niha em çi qas girtî hene em derin heps derin hepsê lê digerin. Derdixin, mehkeme dibin. Yanî aniha li Efrînê mehkemeyê eskerî heye û mehkemeyê medenî heye û îş dikin. Lê xelkê berê wenda bi seda açix bûn. Aniha ji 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 rojiyê de, rojiyê berî rojiyê de yanî berî îdê bi çend roja heta rojê hêro nêzîk 300 malbat hat Efrînê. Du hinek hatin. Min her çend roja tên û wextê me tewasul dikir digotin xelkê Efrînê digot eger fehsê zaroyê me xelis bin ê bekelorya û sefîneyê û cama em ê werin û bi rastî xelkê Efrînê gotinê xwe bi cih anî niha hêdî hêdî tên yani her çend roja her rojekê çend aîle tên. Kekê Azad min dixwest ez wê pirsê ji te bikim niha tu wekî rabita rabita Kurd. Te got tu di xwecihiya Efrînê de jî cih digire. Niha li gora bahweriya te mumkin e li ser erdekî 90% miletê wê derê Kurd bin, lê zimanê ku li wê derê tên nivîsandin li Efrînê bi Tirkî û bi Erebî bin, li ser hemû dezgehan, li ser hemû sazûmanan. Li gora bîr û bahweriya te çiqasî ev yek rast e? Li welatekî ku 90% wê Kurd in, zimanê Tirkî û Erebî li ser wa tê sepandin. Tu çawa dibînî Kekê Azad? Yani ez nizanim ku tu dixwazî ez ji te re birêkim menhacê Kurdî jî heye. Menhacê Kurdî heye, ê Erebî heye, ê Tirkî heye, ê Îngilîzî jî heye. Yani ixtiyara hen tu çi dixwazî kanê bêjî heye, ziman hene. Niha em kanin bên 246 medrese zariya bi xwendin didê. 43,600 zarok medreseyê dixwînin. Yani ez dixwazim tiştê pêgînim ji xelkê re, temaşevanê we re, na heyatê medenî nêzîk dibe, pir gelekî nêzîk bûye. Niha kuştin nema, girtin, girtinê eşwaî nema, Xelkê wenda gelek bi derketin me ew kir. Yani ev ji serî salê heta vê hîro va heşt meh na de ez dibêm merhela kuniyê. Va merhela heyat yani heyatê medenî tê xuyan. Yani niha her tişt heye û niha mehkeme heye. Tu kanê here mehkemê eger girtiyê te hebin tu kanê muhamî jê re bigirê, tu kanê here bibînê her demekê hepsê ma re tê. Yani ez dibêm heyatê medenî heye a niha gelek munezeme Ecnebî jî kar dikin û erebî jî kar dikin hundir Efrînê de. A lê bangê me ji xelkê me û Efrînê nebin destik ji meşrû ecindatê tîrolîstî re. Vegerin malê xwe. Zêtûn bi ci nabe yanî zêtûn dar jiyan nabe ki xwedan tune bê. Ji ber wê em dixwazin yanî di televîzyonê we re em bankê bişîn her kes veger malê xwe û em jî em rabîte û meclisê Efrînê û yanî her kesî Kurd di Efrînê de mayî em alîkar in her kes were em alîkarê vê re bikin dikanibe vegere malê xwe bi silametî û xizmet erd û milkê xwe kê. Kekê Azad dixwazim wê pirsê ji te bikim niha Bêguman insan navegerine erdekê gava ku ewleyî û aramî nebe. Ev na binemayeke jiyanê ye. Li gora bahweriya te ew ewleyî ji aliyê grûbên çekdar, ji aliyên rêxistinên girêdayî Tirkiyê ve li ser Efrînê bi awayekî baş ewleyî heye, aramî heye kekê Azad? Niha em çi dibêjin wa merhela derbas bû. Va merhela merhela nû ye. Eger xwestekin te hebe niha tişt dikeve navî xwe lijnê te re mezalêm çêbûye. Eger xanîkî te çûye tu kanê vegerîne, milkî xwe vegerîne. Eger erebê te çûye tu kanê vegerîne. Yani ev heşt mehna merhelok nû ye. Seê ne govin zêde mezin avêtin lê hêdî hêdî davê govina lê bi ci tên. Yani niha piraniyê xelkê me Dikanê xwe vedikin, derin ser milkê xwe, tiştê xwe difirûşin. Ez dibêm yanî heyatê medenî niha normal e. Yanî gelekî baş e û em dixwazin xelkê me vegerê. Yanî a niha 30% heta 35 xelkî me Efrînê di hundir de. Lê xelkî ew biraderin me Ereb hatine ne sabît in di vir de. Tên vir derin Idlibê, derin Babê lê xelkî Efrînê dibê ew vegerê. Ji wa muxeyemna derkeve were nav malê xwe û em jî a yanê em soz didin em ê xebat bikin heta em kanin û tiştê xwe vegerinê tiştê xwe vegerinê û vegerê nav milkê xwe. Belê spasiya te dikim Azad Osman siyasetmedar ji Efrînê bi riya Skype tu mêvanê me bûyî. Spas ji we re.